پشتی کو عێریشان تەرۆریستên داعشê li dijî hêzên pêşmergeyên Kurdistanê zêde bûn ew rastî hate xuyakirin ku PKK rê ji bo êrişên Daişê li ser hêza pêşmergeyên Kurdistanê xweş dike ta ku fişarê li ser herêma Kurdistanê zêde bike. Şarezayê Serbazî Mihemed Sabir ji bo Kanala Kurdistan 24 ragihand ku çekdarên PKK li snûrê Çiyayê Qereçox bûne alîkarê Daişê da ku fişar li ser herêma Kurdistanê zêde bibe. Wî şarezayê leşkerî got jî ku çikarê PKK li Qereçoxê ji ber ew navçe niha meydana şerê Daişê ye. Hebûna PKK û her hêzeke din dibe alîkar ji bo Daişê da ku fişarê li ser herêma Kurdistanê zêde bike û êrişî pêşmergeyên Kurdistanê bike. Herwiha wî şarezayê leşkerî got jî ew boşayiya emniya ku li navçeyê durust bûye bi sedema hebûna çekdarên PKK ye. Ji alî xwe ve jî Abdullah Tahir berpirsyarê navçeya Mexbûniya Partiya Demokrata Kurdistanê gotibû ku rebeyên PKK li ser Çiyayê Qereçoxê ne. PKK rê nade tu kesek nêzîkî Çiyayê Qereçox bibe lê PKK bi tenê rê bi tevgera teroristên Daişê dide ta ku êrişî hêza pêşmergeyên Kurdistanê bike. Berpirsyarê navçeya Mexbûniya Partiya Demokrata Kurdistanê ragihandibû ku ew Daişên êrişî pêşmergeyên Kurdistanê dikin li pêşiya çavên çekdarên PKK li Çiyayê Qereçox hatin û çûnê dikin bê ku PKK rêgiriyê li wan bike. Weke Abdullah Tahir dibêje PKK rê nade hêza pêşmergeyên Kurdistanê ji bo parastina canê welatiyan biçe ser Çiyayê Qereçox û bicî bibe ve demeke teroristên Daişê li binarê Çiyayê Qereçox li pêşiya çavê çekdarên PKK êrişî gundên Kurdan û pêşmergeyên Kurdistanê dikin. Di dema kêmtir ji mehekê de teroristên Daişê çendîn car êrişî pêşmergeyên Kurdistanê kirine ku di encama êrişên Daişê de jmareyek pêşmergeyên Kurdistanê û xelkê sivîl şehîd ketin û jmareyeke din jî birîndar bûn.